Belê temaşevanê ja li hember pira kevnar û dîrokî pira delal li nava rasta bajarê Zaxo dembaş. Em ê vê carê li Zaxo behsê Zaxo bikîn. Zaxo ku devereke stratejîk e vê alî Îbrahîm Xelîl e sê malqa ye û li vêrê Boriyên petrola û xaza Herêma Kurdistanê û Iraqê derbazî Tirkiya dibin wêrê bo bazarên cîhanî. Ev êrê jî tawkê ye û gelek cihên giring ên yên yên dîrokî lê ne temaşevan hêja ku tê kirin wekû geşt û guzarî bête bikarînan. Zaxo devereke stratejîk e her kesek vê dizane. Em hatine Zaxo digel xelkê Zaxo berpirsên Zaxo bizanbîn gelo ew gileyên ku li Zaxo bi me gihiştîne fiilen bi qeder pêgehê stratejîkê Zaxo xizmeta Zaxo hatiye kirin, projeyên stratejî Zaxo hatine encamdan. Ev hemî dahatê li deverên Zaxo, sinûrên Zaxo bo Herêma Kurdistanê çît ku caran salên notan hemû mûçê fermanberên Herêma Kurdistanê aha li Îbrahîm Xelîl tene dabîn kirin. Xizmeta Zaxo û Zaxoyan hatiye kirin. Bêguman Zaxo wekû sinûrê wê kesê nahiyên wê jî hene. Di heman dem de xwedî nêzîkî 300,000 nifûs heye û niha jî Zaxo 160,000 aware jî li xwe girtine. Zaxo xwedî pêgeyekî dîrokî ye di nava Tevgera Rizgarîxwaza Gelê Kurd e. Yekem dever jî bûye li Behdînan li sala 1991an hekû serhildan kirî. Eha kilîla serhildana devera Behdînan li Zaxo bû. Em hatîne bizanbîn gelo Zaxoyî daxwaza çi dikin û rewşa Zaxo bi taybetî ji aliyê xizmetguzarî û îdarî ve çawa ye. Mêvanên me yên hêja jî Botan Muhsin Qaymeqamê Zaxo, Bijar Munîb Serokê Bajêrvaniya Zaxo, her wiha Ebdulsamed Têlî Endamê Civata Parêzgeha Dûkê ku heman dem de sekreterê vê civatê û Serokê Lijna Awizê li Civata Parêzgeha Dûkê ser lîstayê girtû û li ser bêguman dengên xelkê Zaxo û komeka mêvanên din jî me hene li Zaxo ez bawer mêvanên me dem bû dem pêtir lê tên li hemû texoçînên Zaxo em ê hav dên li gel mêvanên xwe li her du aliyan bi têropirî behsê rewşa Zaxo bikin. Em xêratina mêvanên xwe dikin. Kak Botan em ê li te dest pê bikin wekû Serokê Wehda Îdarî li Zaxo. Ez barim saleke tu dest bi kar bûyî li Zaxo. Ew geleyê gehiştike me li Zaxo, ew pêgehê stratejîkê Zaxo heye. Gelek gelek kêmtir ji wê pêgehê xizmeta Zaxo hatiye kirin bû. Xwe xizmetî hatiye kirin ez wekî ez ez bînim. Wextê ez vê ve saleke dibe te gotî saleke. Di vê salê de ew îmkanatê be destê me heye. Dîfûwî îmkanatê te xizmet hatiye kirinê. Ku tu bê wekî wekî pêdivî sadê sat wekî pêdivî nîne û ne li vê ez vana kem çi qezayê dijî wekî pêdivî hat bide kirinê. Bes zaxo taybetmendiya xwe heye. Zaxo taybetmendiya xwe heye bes ew waridê bû zaxo têtin hemiyê saf bîtin cihê xwe de saf bîtin. Diristê hatiye safkirin? Hingî ez li vêrê ew tiştê digehîte zaxo gelek diristê hatiye. Û berî te ew qaymeqamê te hatiye zaxo Aya herêkê tiştekî baş bi dîv xwe hêlaye? Taban hemiyo kesê kesê dirêxî nekiriye ez bawer nakim bes ez neşêm teqîmayê berê xwe bikem çimku min ew neke bes hingî ez hatîm û ez çûlê ve min dîtî û ew îmkanatê têne ber destê daîreyê me yê xizmetguzarî bi taybet min ew niyet fer ew Bûdce tête ber destê we bi dilsî şûl pê tête kirinê û Ew bûdce astê pêdivî daye? Taban bûdce astê pêdivî danî neket astê pêdivî de ba gozinde nedikin xelkê. Bes wextê xelk gozinda dikin yani rast e. Nuke tu bigerî li zaxo zaxo ya mezin e ne ne pîçek e. Yani dîv senterê diwikê re zaxo ya li behdîna hemiyê. Pêdivî bûdceka geleka meslehet tu şê tu proje hemiya cê be cê bikeyî. Kevgerê nîvek codê dizaxo mehlêt niyet berfireh bûn nişto nehatine qêrkirin nişto ne bûne. Me orîşek gelekê tên pêdivî çarek serkinê ne û em hemî jî hewl didin ku ku çarekeyn hêdî hêdî yê çaret bin. Umêdeke ye, umêdeke ye. Umêdeke hey taban ez daimen ez ê umêdim ku çê bitin. Çunku be xwe dem hende proje dikevine teyn. Yê dikevin yê stratejî em şên bêjînê. Teqrîben rastîya bûn. Yanî şûlekê sed set hate kirin rastîya bûn. Êk ji wa tunela geliyê Zaxo ye meselen. Ya duyê ev overpasa Zaxo ye. Ya sê piraxanî ew arîşe ser çêwûya wî. Ev ji wa projeyên mezin mezin. Be ji van her sê projeyên mezin arîşeyên cidî yên serekî hene. Belê. Heta nûke çare. Bo nimûne te behsê tunela geliyê Zaxo kir. Geliyê Zaxo her kesê zanî ka kurên Zaxo xelkê Zaxo çend bûne qurbanî. Belê. 80 sed dê temam bû ya dê nayê te temam kirin? Ne ne ew jî dê temam kirin. Teng yanî piştî çend hadîseyê dî çêdibin û çend xelkê dî bite qurbanî? Muşkile ew ne muşkile bû ji bû. Ke nefeq bû ya xilas bûy. Medxel û mexrecê nefeqê ew amayî. Ew jî ya rezamandiya hatiye kirinê taban dek porê wê ji îna xwarê. Dopşên tenfîz kin û ya def belê. Dîtna te eger danekê dahatê Îbrahîm Xelîl sarf kin 80 sedê temam nabît tunêla Zaxo? Nexêr. Wasa nîne wekî xelk jê hizê dikin. Ya Îbrahîm Xelîl dahatê ne ewa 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 cara. Ji ber ku dê xizmeta wê ke dê rêk baştir bî. Weye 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 bes çi ye enû ke tunêl yo bereb dihokê ve ke ke şinav da û rexû duwê wê jî qewl yo def belênderekî êkî çar yê gotî di dest pê ketin ew jî. Êkî çar. Ah belê. Belê. Def tam reko reko pro ye projeyê we ye ew ê do evê êkî çar belênderekî girtî di vî rexî û rexê dî çêke do pê ve rebit bikin. Belê. Dê zivrim cem te ve kak Botan. Belê kak Bijar tu ku serokê şarewaniya Zaxo bêguman ji rûyê şaredariya xizmeta Zaxo ya paqijî xaweniyê me gelê gel gelê heta xelkî seredana me ke em vêrê bûn çend saeta behsê arîşê divê ke yanî arîşê cidiyê te ji wan piraxanî ku gelek deng vedaye vê pirê yanî ev pire çêkir û kefte tavê da. Dîzaynerê vê pirê kî bûye îcraatê cidî ça nekirin gelo çend milyon dolar kîstê xelkî birin. Belê pêşekî bi xêr hatin. Ez hez dikim ev civatê toza herdem berdewam bin da em pitir nêzîkê hûdû bîn. Nuqtekî gelek muhîmî heye berî em behsî arîşa bikîn me behsî xelkê Zaxo kir. Xelkê Zaxo ne ew dê mirov tarîfa wan kir bes xelkekî rastî welat perwer e û miletê welat parêz e. Yanî hindî tu bêjî bo xwîn germiya wan a. Hêj kêm e, gelek hez bajêrê xwe dikin û îhtîmala gazindêt wan a ew in in nûdivên bajêrê wan bi te bajêrekî nimûne û ez li vêrî jî dibêjim bajêrê Zaxo bajêrekî nimûne ye bi xwe bîrê xwe. Kes kes neşêt kes neşêt înkara kurdperwerî ya Zaxo biketin. Yanî şerê DAIŞ bo nimûne nêzî 100 şehîdan e. Em behs kein eya Em dê behsê Piraxanî kîn. Piraxanî û dê behsê tiştê ew dî jî. Piraxanî eger tu bêyî sehkiyê ino rast e pireke îşgalek tê de çêbiye û pireke îşgalekî Tesmîmê da bî an îdarî bit an tenfîz bitin. Bes spas bo Xwedayê mezin û spas bo Serokê me yê hêja ku hatî û ew biryare dayê ku nû pir dest pê bikin ve û wextî me dest pê kirî ve pir ê ser temam bîne û înşallah gêrderê tu wana ev dike. Kêm terxem îcraatê di beramber kêm terxem. Bici kêm terxem her roja ewil me pêşniyar kir û ew faîle teslîmî dadgehê bitin da vekolînekî adilane bête kir bête bête kirin. Û dadgehê mecrayê xwe stînitin. Vêca ew yê kem terxemiyê dadgehan çimkî bi sporê ti bi warê di pirê Dîvçûnê kirine fêlen kes dadgehê heye dadgeh dîvçûnê diket. Belê belê e dadgehê dîvçûnê dikitin û berî teqrîben hefteyekê jî biryar dabî bo feqera ewil ya ya vekolînê û yanî vekolîn berdewam e û înşallah kem Tê gotin ku hindê kesê tohmetbar hatine azadkirin vê keysê. Nexêr ew ne mesele tu hatine azadkirin de'weş cezaî bî medenî yanî unsurê cezaî wekû biryar pê dayî dadgehê no unsurê cezaî tê de nebîye ku kuştinek tê de bi vê cu de'weyê bî ji de'wa cezaî dê bi de'wa medenî bes vekolîn bi her berdewam e. Eger tu bê behsê xizmetê bikî bo Zaxo bi heqet xizmetê hatî kirin bo Zaxo yanî em bêjîn Zaxo xizmet lê nehatiye kirin nexêr ya hatî kirin bes ne li wî astî bîye çunkî Zaxo Ez her car dibêjim eger tu bê muqarene bikî gel gelek cihên dî Zaxo bes mesaheta Zaxo ke qezayê Zaxo 197 kîlometr çargoşe ye. Ev e Zaxo yanî tenê qezayê Zaxo derwazekî sinorî ye derwazeke ser sê ser sê dewleta ye yanî pêdawîstiyê Zaxo zor zor in yanî Zaxo taybetmendiyekê vî xwebîrî hey ku heta nuke me neşiye li wî astî ino em Mifayê ji vî xwebîrê Ev xwebîrê nîveka Zaxo re tê demekê de gelek gerekên Zaxo bêav in. Manê ez nexêr vêca ew neş neş xwebîrî ye. Eger tu bê sehkî ew projê avê ew aydî daîr avê ye bes projên avê ez ê bo te wê jî ez ê bo te Derdorên xwebîrî ji layen deka ve hatike pawankirin, hatike sîmekirin. Ez ê bo te wê jî tewzîh kim. Mesela avê nûke kompaniyek hat ew me heta avê deyna dî, me hetakî zexmê deyna dî. Belê ji ber neşiyanê ku şebeka avê û gelek mehla wek te gotî bê avin şebekê wan kevn in. Yanî li vêrê hindek arîşe teknîkiyê teyne xwe eger tu bêjî av nîne nexêr avê hey bes Xelkî av bê dîtir arîşe hebin nebin hîn wekû aliyê îdarî we çi kiriye ku vê arîşê çareser kin? Ew xwe me gelek cihan û ke meselen bo proje Yanî erkê we ye van kêşa çareser kin bo proje cada Sêmalka me yê çareser kirî û ew nîne yanî meselen wek wan bêjin hikûmeta me ya Zaxo hema rînştiye xarê arîşa hel nakir nexêr. Eger tu bêyî muqarene bikî li dîv vê qeyrana darayî û dîv karê em dikîn bawer ke yanî tu neşê muqarene bikî. Yanî karekî gelek cidî li Zaxo tête kirin. Ez ê wekû şarewanî behs bikim par nêzîkî 40 proje me yê encam dayîn. Me nêzîkî deh kîlometr cadeyê qîr kirî. Me parkekê çêkirî, parkekî parka şehîda me çêkirî senterê Zaxo. Îhtîmala seranserî Kurdistanê tu parkekî wisa nebînî. Belê kak bijar erkê me ye wekû çapemenî em dîvçûnê bo kêmûkasiya bikeyn û hîn hikûmet in bi ser hesaba budcê xelkê ku parê vî xelkê xirê tête ber destê de xizmeta xelkî pê bikin. Erkê me ye em kêmûkasiya bi dîvçûnê dikin, erkê wekû wê ye wekû hikûmet xizmeta xelkî bikin. Em ê çîne cem kak Ebdulsamed. Kak Ebdulsamed tu nûnerê xelkê Zaxoyî. Bernameyekê min beriya niha li Duhokê bû. Serokê Civata Parêzgeha Duhokê ku Zaxo jî qezayeke li Duhokê bêguman dibêjî di Zaxo taybetmendiya xwe heye. Zaxo tiviya îdarekê serbixwe hebe. Heta dawe çi kiriye? Li Civata Parêzgeha Duhokê çi bo Zaxo kiriye ku hindekê ji erkên îdarî bo Duhokê bo Zaxo vegerîne ve? Belê, spas bo dana vê derfetê û rêxistina vê bernameyê silav bo bîserêt kanalê Kurdistan 24. Encûmenê Parêzgeha Duhokê Hûnemî pêt agedar in ku li 12 6 2014 yekem danîştin û sînd xwariye û dest bi kar bûye. Di wî demî de ku budce li Herêma Kurdistanê ji layê hikûmeta Malikî ve hate birîn, budcê gerçepêdana parêzgeha, budcê planê yê wezareta hemî corê budceyê digel hindê ku ev mîlakat mîlakat û teînat hemî hatine rawestandin ji ber vê çendê em wek encûmen taban dizanin vê gavê yanî heta me hewlê gelek ciddiyê dayîn li encûmenê parêzgehê em bişên datayê data deyne ber destê xwe berawerdiyekê digel ev xizmeta bo parêzgeha Duhokê digel qeza yanî her heft qezayê parêzgehê gel senterî gel nahiya çi corê xizmetê bo hatiye kirin berawerdiyekê bikin navbeyna kicarê çend ev xizmet hatiye kirin ev proje hatine çend dadperwerî tê de hebiye gelin dê ku derencamê derencamê data û dîfçûnên de çi hate ber destê bo Zaxo? Derencamê hatine ber destê me ez bijme te Zaxo belê eger tu behsê Zaxo bikî dê camîa Zaxo yarîgeha Zaxo mumkin e Overpasa Zaxo her çende dê te ber çavê te proje stratejî ne. Bes gel hindê eger tu van proja berawerd dikî gel Zaxo wek mêjo tarîx 150 sala zêdetir Zaxo qeza ye. Kevintirîn qeza ihtimal ser astê Iraqê. Du, Zaxo eger tu sehkiyê wek xebat û qurbanîdan, Zaxo wek tu sehkiyê te bi xwe amaje pê kirî take jêderê hikûmeta Herêma Kurdistanê bi ihtimal e her ji 1992 heta 2007 ku piştî hingê ji her Jêderekî pêz bûye bes hinde jêderê dîhatîne ku neft û û bije ew beşa budceyê ji Bexda. Belê ev proje hatîne encamdan Zaxo berawird gel Zaxo wek dergehê Birahîm Xelîl ku hemî qanûna dat, hemî erafê dewlî qewanîna da ku her deverek an her qezayek her parêzgeheka jêderekî dahatê projeyekî stratejîk û mifayê giştî li herêmê yan dewletê hem yê bête kirin lazim e xelkê wê deverê akincî wê deverê mefa yanî ew derece ek mefa Ev ya wazihe ev ya wazihe gelo Zaxo îstîfade li vê yekê kiriye? Yani istifadekî gele gelekî kêm berawerd. Ez dibût eng. Weko çi hindek xelkê Zaxo li wêrê şûlken tên nû çim keda xwe hinde pare dest kevî? Ne ez hes dikim. An fiilen budce bu hatke taksîs kirin dahat. Ez hes dikim umumiyata neaxivim. Çiku me me data dibin kaki me behsê du jêdera kir. Jêderê êkê ev ye ku eger tu bê behsê gumrika Birahîm Xelîl bikî. Eger tu vê gavê berawerd kî ew seyarê daxilî yanî daxilit bîn em vê gavê wextê behsê gazinda xelkê Zaxo ez li wê bawerê me ne gazinda va sê sala ye. Yanî xelela vê sala bêbudceyî û qeyranê de îhtîmal ev e xelkê Herêma Kurdistanê hemî zerarmend bitin. Yanî proje sertaserî Herêma Kurdistanê hatine rastandin. Em behsê wê wan sala dikin yê ku hikûmetê budce destî de hey, pare destî de hey, proje hatine encamdanê. Gazindeyê tengê. Ew rast e, we çi kiriye? We li civata parêzgeha tu ku xelkê Zaxo ke xelkê Zaxo dengê xwe date şer'iyeta şer'iyet date bî endamê civata parêzgehê we çi kiriye? Min got ev evê tu dibêjî we çi kiriye? Evê me kirîn datayê deqîq yê li ber destê me bo demekî her gaveka hikûmeta Herêma Kurdistanê ji vê qeyranê derket. Dergehê yanî budce hate budce careka dî bo parêzgeha û budcê geşepêdanê budcê plana wezareta hat dergehê teînata vebî hingê em bi ciddî rawistin ser ev xelela hey bête çareserkirin. Bo nimûne ez bêjim yanî tawkê Ji sala 2007 pareyek yanî sê corê parê neftê li Herêma Kurdistanê bi qanûn heqê xelkê Zaxo bi qanûn ev pare bû bite danê. Êk parê petrodolarî ye. Du pareyekî dî heyt bijnê parayê parê binyatnana tuwanekanî komelatî yanî. Termiyetul Qudurat Mujtemeiye ev parê henê pareyeke kompaniya naftê mulzeme bidite wê deverê ew devera naft lê ête derêxistin ji ber ku zerermend bit hinde tişta da ku mifadar bitin gel hindê pareyekî de hey naf yanî Kewata Zaxo îstîfade li vê kiriye? Ne ez ê bo te datayekê înim yanî êk data Eke bi kurtî, wezareta kake weza, Sultan. belê kurtî wezareta samanê siruştî datayek li ser saytê xwe îna xwarê hemî şên seredane bikin sala 2007 bo 2013 200 yanî 997 milyon dolarê ku nêzîk milyarek dolara ji wezareta samanê siruştî bi vî parê ez bêjim tenmiyet û qudrat mujtemeiye bo parêzgehê ku naftê tê derêxistin parêzgeha Duhokê nimûne 382 milyon bo parêzgeha Duhokê hatine yek dolar ji proje Zaxo navdanîne. Tamam tamam. 142 bes 142 milyon bo ava Duhokê proje cemperek hatî 80 milyon bo metarê Duhokê 60 milyon bo yani nav proje nav yê behs kirin behsê me'al ilm ji vî parê el Bo bo Zaxo Zaxo ku li welatekî dî ne Zaxo jî qezayeke ser Duhokê bû nake saf kirin. Bes evvel 2003 2007 bo 2003 me'al ilm bes ez vê ibarê tamam kim. Sala 2007 heta 2013 ta ke heqlê ku neft jê tate firotin bes taw kevî. Ev heqlê dî evêt ku vê gavê li Akirê, li Bicêl, li Serinca te geş, serinca te geş kak Abdulsamed. Belê kewata kak Butan, kak Abdulsamed gotî ev hemû cihê ev dahatê giring yê li Zaxo heyî. Belê. Bû nimûne ew hemû para hate parêzgeha Dûkê bû hisa Zaxo tê de nebû. Pe çi kiriye bû vê yekê gelo? Zon çi nûke ew ê nûke têtin dibe em behs keyin. Nûke İbrahim Xelîl gelek dihatê we kêm bû wekî malûmateyn û taban ev ew em dikin li verê dihatê Zaxo xwe têra Zaxo naketin ev silfêt heyvane yê teşgîliyê temî daîra Ji Duhokê bi me ji Duhokê ji kê taban Şêx İbrahim Xelîl li dete daîreyê me pê tekmîla ew porê be destê daîreyê me hey pê tekmîla diket ev proje bêne tewam kir. Ev nizbet İbrahim Xelîl nizbet tawkê taban şerîke ya şolket rast e bes ez nizanim ew wezareta saman sirê zan ka şerîke bete me em hikûmet gelek deyn dorama ji to neşin deşlo bikin. Se hindê roj jî Faydê xelkê me jê kirî çi meselen? Nûke haliyen ez berî nizanim. Nûke. Yanî te hiç zanyarek ne qaymeqamê berî te ka wan çi kiriye çi nekiriye tiştek. Wa me nûke em hegav bînin yani em lîqa gel dikeyin gel wê kompaniyê ber xelkê wê wa gundê şerîke lê şûl diketin. Gazinde dikin gotî xelkekê biyanî tînin vê şûl dikin. Ke me wasa tifaqa gel şerîkê kirî yek kes nayên newê şûl biket îlla xelkê wa gunda bin. Eda Yani ewelen xelkê gunda eker ew karê we divet mühendisek mekanikiyek koçe heker we gunda hebû hebû nebû dêş zaxo ben zaxo nebû dêş qeza zaxo hemî hebî den heke nebû şnî em rekê deynê. Yani em em divçûna ku wasa dikin gel we keyfê xwe neşên ke se teyin kin bêyî me. Taban ew jî em neşên bên hovî teyin ke. Belê kay botan ez dê zivra me dev kay bija pay jê me defte bes indek mêvanên xwe wergirin kerem ke. Eke biçek nêzîkî makê bî da dengê te baş bê. Tamam. Spas bi we. Min pêşniyareke hey û du pirsiyar, yek pirsiyariş cenabê Qaymuqamê û Kak Ebdulsemedî hey. Belê. Rastî bo vê qonaxê pêşniyar tê dikirinê ez wek rojnamevanek xelkê Zaxo pêşniyar dikim hikûmeta herêmê projeyên xwe rasta xwe cêbecê bikin. Yanî çawa? Yanî hikûmet projeyên xwe cêbecê bikin. Yanî nedidin tendera û miqawila. Ev ê yek. Ji ber kî miqawil rastî terke xemiyê tê de dikin. Nimûne hene? Nimûneyek heye. Belê. Nimûneye heye li Zaxo, bajêrvaniya Zaxo yek cada çêkirî. Ev e serokê bajêrvaniyê jî li vê rê amade ye. Ew parê lê hatî mezaxtin. Rib'a wî parey nebî ku yê avêtî tenderî. Yani bo nimûne heker milyon dolara bit, rib'e milyon dolara li wî hatî serfkirinê. Serokê bajêrvaniyê jî li vê rê amade ye û Ew dî caba te dit. Belê. Yani ev wek pêşniyar. Tamam. Belê. Pirsiyara min ya dî jî ev e maweyeke bo cenabê Qaymuqamî û Kak Ebdulsamedî wek berpirsê berpirsê lijna sotemeniyê li Encûmenî Parêzgeha Duhokê. Erê. Panzîn ev e mideheke li hindek panzînxana ya giran dibit. Li seranserî parêzgeha Duhokê 600 ane û 700 ane. Hindek panzînxana em ê bînîn ya borî ji vê ji vê serê. Oye weha jî heye yan jî reqabe nîne. Spas bo te. Em derfet didin yê dijî. Spas bo te. Kadekîş kerem ke kadekîş kerem ke. Belê. Spas bo amadebîna we li Zaxo. Ez jî wek rojnamevanek du pirsiyar dêne arastekirin. Yekî ji wana bû nizanim di carê destpêkê nizanim her dema di Kurdistanê de kesek wî berpirs maşallah wekî darê Mûsayî ye nizanim hema bo têtin niza ji kî ve têtin. Çi yanî çi bo têtin? Yanî hemû hemî tişt bo têtin. Me nedîtiye kesek li Kurdistanê derkevitin ji cihê xwe hindî xwe û berî hingê an jî îleh çendîn 180 derece dihête guhurîn. İcraat dê cidîtir bin çawa yanî? Ne mesela cidîtir berpirs icraat dê cidîtir bin. Mesela madiyetê dê cidîtir bitin. Dewlemendtir bin mebesta. Dewlemendtir dê bitin. Kes derneketiye. Bîl mûçeyî pêtir bît. Subhanallah darê Mûsa ye wanê min gote. Belê pisyarê xwe eger ez araste bikim de ez xelkê derkarê me carê nahiya derkarê ser bi Zaxo ve. Sê cihê li derkarê hatin çêkirinê berê qeyranê. Ev bû Seydayê Qeymeqam eger bersivê li ser biditin. Ji wan a baxçê zaroka yê hatî çêkirinê Seyda. Baxçê zaroka yê temam bî piştî hingî aware hatin jor ve. Aware piçekê têk çû, careka dî termîm kir û yê hêlayî têk da. Merce îhtîmale bête vekirin ev sala bêtin. Ya dî, qutabxaneyeka ez bawer im nizanim du tabiqî ye 18 rêzî îhtîmale ya hatî çêkirinê li der derkarê. Ya çûyî û hîç binemayek bû nemaye hîç kesek berpirs jê nîne, hîç kesek sihbetê ser nakitin ya mayî têk da. Senterê genca Gencê derkarê xwezî bes te vê gavê li nîva gorepanê derkarê de te dîtban ka ew gencê derkarê halê wan çi ye. Senterê gencayê hatî çêkirinê li derkarê her kes nizanitin kî kompaniyê çêkiriye, çend pare hatine lê serifkirin. Telefona min telefona senter ya hatî çêkirin lê ciwanê hatî çêkirinê bes ka ka dûmahîk neynaye. Min telefona Seydayê Midîrnahê kir gotî xwedê min çi zanyarî ser nînin ew jî vê dûmayî hatî. Ev e teban ev her sê proje yê di berî çêbîna ku ev Belê spas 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 bo serincê. Bes efû Seyda. Heke bi kurtî ji ber ku mêvan gelek in. Bo Seydayê bijar eger zehmet nebitin. Seyda eger min ji derkarê bên tilke berê. Kertê 5 li tilke berê. Maşallah bajêrekê baş ê ketiyê. Bes xelkê wê gelek gazinda wê çendê dikin ku ne şari'ek, ne mizgeftek, ne qutabxaneyek tê de hatiye dirustkirin. Belê spas bo te. Heke rêkê dî paşê em dê zivirîne cem mêvanên xwe ve. Kerem ke. Dest xweş gelek spas bo vê derfetê. Ez wekû rojnamevanekê qeza Zaxo hezkim min dek pêşniyar û dîsan pirsyaran arasey mêvanê te bikim. Carê li destpêkê masterplana Zaxo eva ku li bo Zaxo hatî çêkirinê heta ku sala 2035 bûye. Mixabin ku me dît ew masterplane ji berî demê xwe pêş ket. Yanî li gorî wan zanyarên me yên ew dîvçûnên min kirîn Deh sala ji berî wextê xwe Zaxo ya berfirehtir û mezintir bûye. Ev e jî ku diyar e ku zivritin bondê ku çi planek nebûye. Pirsyaran bû bajêrvaniyê ew e hîndê çend dîvçûnê li wan cihakin ku ev ê hatîn zêdekirinê, bi taybet ku ew ên zêdegavî hatîn kirinê. Dîsa ve belêvê evî xabîrê ku ew xabîrê di ber çavê me re çetin. Em ê dibînin nêzîkî 65 sedê li gorî wan zanyariyên me heyîn 65 sedê belêvê vî xabîrê pêştir hatîne tabûkirinê li ser navê hindek kesên baladest. Ku mixabin heta nû ew cihane hatine zivirandin. Rengekî firtûfêla ne tapu kirin heqê wan Rengekî asayî tapu hatî tapu kirinê li ser navê wan a tapu a pê heye her çende ku cihên giştî ne. Hemû xelk vegirtiye. Dîv zanyariyên me heyîn pitiriya wan a ku demî da berpirs bîne yan jî kesên dewlemend bîne. Dîsan jî ku her li sinorê qeza Zaxo mixabin ez ê vê nuqtê gelek gelek girîngî bêjim. Erdogan Zaxoyî stranê xwe yê neteweyî gelek kir heta ku tedarî taxek bi navî hatî navkirinê. Lê mixabin hindek kesên ku baladestên sinorê qeza Zaxo bi baladestiya xwe yan jî bêjim bi ferzkirina hindek biryarên xwe hindek trafîk û cih li ser navê xwe hatin tabûkirinê. Ji ber ku ew mesarê ewan cada ew ên ku di projeya de hatîn çêkirinê ji layê wan ve hatîne têkdanê yan jî labirinê ji ber Berjewendiya xwe ya şexsî berjewendiya giştî ya bajêrê Zaxo em têk daye. Ev pisyare Gelî spas. Kak Botan ez ê ji dest dest pê kem pisyarê divan barêza. Hindek pisyar bo te bû neker te dev xwe tomar kir bi kerem ke. Bele. Braderekî behsê penzîxanê kir penzîna ya giran bû ya bû. Ew dê arastê kak Ebdulsamed ke hindek pirsê diyê Zaxo bûn. Muhim nisbet me li jinohe em dîpşina wê dikeyin giran bît ez em dîpşina wê wî haletî dikeyin. Proje ku hikûmet xwe biketin an muqawil bikin ekî gote me xwe fi'len hikûmet biketin ez wan tê teklîf bitin. Çimku cuhdê xwe saf diketin, audiyatê xwe de teşwîla diket. Bes hinde qanîne ten heta heddekî zêtir yanî meblexekê parê ji wî zêtir heq nîne île bête elan kirin û û muqawile biçin. Heke ez jî li gel wê re yê me daîre bi xwe bikin dê baştir bîtin. Yek car daîre mesela yê zaxo biket Pitê xelkê zoxuyê dike dilê we dê pitê bojê re vebît. Ihtimal e şeykek bû kevîten xelkê Duhukê, xelkê Amêdiyê, xelkê erdekê diye piyê ruhiyetê şûl naketin. Biraderekê jî got gelek berpirs tên axtê derdikevin zengîn bin. Taban ihtimal e bes ku ku behsê hemiya biketin ez mutleqen gel wê nîn hemî wesa nîne. Ez bey bihim bi me qaymeqam ev 22 sal ez qaymeqam ez gelek zengîntir im şnoke. Yani ez dê behsê xwe kem şil kesê dîne. Ew tişt bit ve nebît emûmiyat. Eke vet behsê ekî bikin mesûla ma mesûla hemî mesûl wasanînin û hemî feqîr jî wasanînin. Ew her însanek û zemîr û wijdanê xwe îxlasa xwe bû welatê xwe. Ew ê ew ê ez gel wê re yenîn ku hemî berpirs hindek îhtimal e. Bes bîna dan dê berpirs wisa dewlemend bin eve berpirsên din jî royekê şirîn nayete ber naşirîn nayete berpirsên din jî. Ê taban heko gotî berpirs taban ez xwe hesab nakim berpirs ez xwe hesab dikim xizmetkarê xelkê. Bes îdarî ez qayimqamê ve me en berpirsê ve me ez ez xwe hesab dikim xizmetkar. Bes wextê tu dibê berpirs an xizmetkar mexsed ne ew e ku ez hatim ku doma saetê xwe pê çêkem û xwe zengîn bikem çima ve. Ehtimal ek we biket, du we bikin, bes panê bi seda, yanî müdîrê dairekê jî mesûl e. Muwazefek jî mesûl e ba bike. Her kesek mesûl e li cihê xwe. Muwatin jî mesûl e ji welatê xwe, ji bajarê xwe, ji pêlê xwe. Bêje ev ez hes nakim çekê temîm bibîtin. Bes çi ye ku gotî mesûl Baş, spas serinca de geş kay butan. Spas kak bijar gelek pisyar bute jî hatbûn. Wê li dest min jî tomar kirîne be. Nisbet eger proje rasta xwe bên encam dan bi heqet yanî eger min gote cenabê te ewilîka jî nêzîkî 40 proje par me encam da ew der encamê hindê bî ku nû me rasta xwe encam dan. Ew parê ku bû me hatî ji xeyrî pişînê çi pare na nayêne mezaxtin. Eger hatiba ba muqawele îhtîmal e ew pare têra sê proje nehatiba kirin. Ji ber hindê eger proje rasta xwe bên encamdan bilfiil tu dê şê pitir xizmeta hawlatiya xwe bikî, pitir xizmeta mehelê navza xwe bikî. Li vê rê dimînî çi divêt îdarekê mezbît hebitin, stafekî mezbît li ser hebitin. Ez spasiya stafê şarewanê Zaxo dikim. Yanî Zaxo ev henda sale 20 û tiştek sale desalata Kurdiyê ye heta nû kes Zaxo îdarekê wisa mezbûn nebûye? Nexêr me behs eger hebît. Kewata eger hebî nîşanaya ku nebûye berî. Kaka eger me behsî proje kir. Me got proje ev jî her çavdêriya îdarê. Proje projet rastewxo ego îdara mezbît li ser proje rastewxo hebit dê encamê tu gela baştir bit û parekî kêmtir dê serf bit. Kak Bijar te di raportekê de bo Kurdistan 24 te soz da bo a rewşa vê pirê çareserkê pira dara lawal piş min yanî wesa yê pîrbû yê hejarbûy xerîke dê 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 roxê tu ewê geka wê qewseka wê jî kes bi warin viraqê hatiye girtin. Eger em behsê vê bikin remzeke bo Zaxo remze ji bilî ew dahateke herî giringê yê yê geştuguzariye jî bo vê we çi kir bo nimûne. Nûka em pirsiyar cava cava jî pirsiyar Temam. pirsiyar cevab bidin. Tamam ev hate bîra min tawa ku evî rasta behsî wê jî kîn. Xwarin behsî Tilkeber 5 kir bilfiil ev sala înşallah Xwedê hez kir Tilkeber 5 me yê pêşniyar kirî û em li wê dê şûl kîn. Bû nisbet Tilkeber 5. Her wesa eger senterê genca jî eger xizmetek tiştek lazim bitin em misteendîn her çend derve tu nekirine ka xizmet bi pêdivî ye na pêdivî ye. Senterê genca derkarê ne aydî me ye. Nexê ne aydî me ye ji nahiya îdarî ve. Yê müdîr ne hêjî nûke hatî hay jê nîne yanî. Kesê haşî ew berpirsekî çi ema çî tu derge qufil ke gî ser û şnî. Em wekû bajêrvanê Zax em ê xizmeta her kesekê kîn. Xwe ji derve sinûrî jî bitin. Em elhemdulillah hinde selahiyetê derbas dibîn. Master planê xeberî pisyarekî gelek giring kir ku master planê rastî gelek xeletiyê tê de heyîn. Bo nimûne du cihê tên ku milik sirf in yê bîne keskatî û ew hawlatî nûke jî neşê destê xwe li wî milkî bidit. Ev e du sê care jî me ev sohbete kir, me bi nivîsarê rê kirî ku nû an bêt qerebû kirin, çunkî keskatî me jî nevêt bête gorîn, bes bête qerebû kirin kabira da bişête min te êkiş wana miqabil belediya Zaxo nêzîkî 6000 metra êkiş wana lê dibêjinê taxê em dibêjinê Daxet Alî nêzîkî dûneme ku bêje 2800 metra ye. Her du milik sirf in û yê bîne keskatî û bi hawlatî mafnîn destê xwe de Eger kurtî cebeyê dijî bide yeka Bele. Nisbet pirê eger pira delal cenabê te behs kir ev e elhamdulillah rêveberê Şînwara jî li vêrê ye. Rêveberiyekî cida ye bes ser ser hindî ji re me de bi ber heviya xwe derbirî û me haziriya xwe jî derbirî û me gotê çi pêdawîstî hebit kombîna asayî de li gel cenabê herêmdarî jî me ew sehbete kir çi tiştê bivên em hazirîn bikîn. Her çend e ne selahiyatê me ne, bes me yê gotî cenabê parêzgarê jî û cenabê wezîrayê jî pê vê agahdar in herdok û ewana jî gelek keyfanê hatî û em hazirîn nûke bêjin em sibe dest pê bikin em ê dest pê kîn. Her çend e ez carek dî dibêjim ne ay. Budce hatiye terxankirin, budceyê tesbît e. Kak Haga em gelek tişta eger xwe li hêviya budca bigirîn dê pir xirab bit. Eger ez xwe li hêviya budcê bigirim pir a za xwe dê xirab bit. Ez wekû serokê şaredariya Zaxo me ez misteed im bi destê xwe li vêrê şûl bikim. Belê, belê kak Ebdulsamed. Pirsa giranbûna benzînan ciyawaziya bihaya li hindekî benzînxana. Benzîn taban bo melumatê te li 25 5 2016 fermaneka Wezareta Samanê Siruştî ku nivîsar bo her sê parêzgehê Herêma Kurdistanê gelî darê Germiyan û Raniya ji hatiye hinartin û Helebçe jî. Wezareta Samanê Siruştî palpiştiyeke dikir gotê deem bo her bo berhemê sotemeniyê gaz bî, gazweyl bî, panzîn bî, seyda zan seyda gotan. Ev e wezaretê xwe beraeta xwe jê kir gotî ji vê re pêvet îmkaniyatê min danîn ez hêdî vê deemê bikim. Wate vê gavê gazweyle panzîn tîcarî ye. Wextê tîcarî bitin dê ê te meselen mebdeyê erz û telebê ye sûkê de eger zehf bî dê erzan bitin eger giran eger kêm bî dê giran bitin gel hindê ji de taban mercet qurs hemî wezareta samanê siruştî bo şerîka hemî kompanya neçiya çetin yani panzînê daxilî herêmê bikit vê gavê piçek sistiya xistî mercet xwe yani hinde kompaniyê dî jiyê hatîn berî ne ihtimale Ew kirasê fesilkirî bi tenê ber du du kompanî an siya li Herêma Kurdistanê. Bes vê gavê baş e, berfirehtir bûye, mercê xwe yê siviktir lê kirîn. Bica mesele meseleka tîcarî ye. Tamam. Dê kêm bit û dê zêde bit psîkê ve Tamam ez war me re pisyara bu arasê cenabê te kirî hîn wekû Yekgirtûya Îslamî niha li Duhokê hîn jî digel partî beşdarin îdarê îdara meheliya Duhokê de. Ez dixwazim bêjim hind kêmûkasî hene, kêmûkasî hene û îtir bername berîn û kemê li ser kê bi taybetî ser warê xizmetguzariyê. Eger em bînî sinûrê parêzgeha Duhokê derezî derezînkekê stratejîkê nêvdewletî ye. Gelo dê we çi kiriye? We çi kiriye bo vê ku van kêşa çareser kin gelek rêveberatî destê we dane. Kak Hekar, ew rêveberatiyê destê me de rast e. Rêveberiya destê me de bo nimûne eger em behsê Zaxo bikin. Vê gavê bi taybet bo çi ez hinde îşareta dim Zaxo ne mana wê ez henda me encûmenê parêzgeha Duhokê Em jî li Zaxoyê ne. Bes em ê Zaxo em ê behsê Zaxo dikin em mecbûr in behsê Zaxo bikin tehdîden ji derveyî parêzgeha Duhokê. Belê. Ev rêveberiyê ku keftîne dest rast e em beşdar in di hikûmetê de me hinde rêveberiyê teyîn ev e Teqîma van rêveberiya taben ev rêveberî halê wan wekî halê rêveberî wezaretê diyê Herêma Kurdistanê ku ev e bo mawê saleke ev poste nebiye salek jî ev poste wergirtî. Kak Ebdulsamed bû nimûne bibore rêveberatiya rêk û pira ya ya giştî ya dûkê ku sinûrê ku Zaxo jî vedigî destê we de yekê ji pirsgirêkên serekî rêwban in. Çi dîvçûn bike na ku civata parêzgeha dûkê sebeb ke wezîre rêveberatiyê kê? Me dîvçûna cidî ya kirî bo vê rêkê her Zaxo bigire heta digehte Kelekê û wek Encûmenê Parêzgehê bi hewlê şexsî ji teb'an gel Encûmenê Wezîran budceyekî 550 milyon hedodê 600 milyona bo rêka Çemeyê hatiye terxankirin bi hewlê Encûmenê Parêzgeha Duhokê yê şexsî teb'an ku ev budce henê nehatib wê sur'etê ku ev xelke ji wê rêka mirinê xilas bitit gel ev parçê dî ji ev rûke karê ser tête kirin Tenê meqte'ek ji wan nebû di navbeyna Batêlê bo Merînê Ve dîvçûna Piraxanî kiriye wek civata parêzgehê bo ev hevserî hat? Dîvçûna Piraxanî em wek encûmenê parêzgehê. Over pasê jî? Belê. Taybet endamê Zaxo sê cara em yê wî demê li gel Kak Kurdoyê Rînştîn Xwarê bi hukmê hingê cêgirê parêzgehê bo menê karûbarê teknîkî bî em yê tatîne belediyê qeymeqamê wî wextê ku Kak Xelîl bî li gel Rînştî muhendizê divêrê me yê dibîrine ser qînax qînaxê dîvçûnê bes bi hukmê hindê. Ku ev e kêşa vê pirê pitir kêşeyeka texesusî bî. Yanî dîzayna vê pirê muhtacî texesusa ji derve bîne. Kewata ew ev pire dîzayn kirî ke ê xiske tavê de çi gine ka kiye navê wî çiye kîve ye Aslen aslen ka kekar eger tu bêje ev kêşeyeka dîr û dirêj e xweş dîzaynê ev pire ne dirust bî. Xwe wextê ev proje tenterê wî hatiye de dîzayna vê pirê, dîzayna ew qewsat pirê de ew kojmê parê 7 milyon nîv dolar bo pire qewsa diza xwe de ew pir eger ew qews ne qewsa mezbîtiye qewsa keşxetiyê ye. Wextê tu tazeyekî bi diye pireke wek ya vêrê kornîşek bi tu ji dûr ve bibînî. Tu wê pirê nabînî ille tu biçiyet avê de heta vêrê cilkê tu xwe bêxî heta tu bes Heta 7 milyon kîstê vî xelkî çûna ava xwe birî. Tenê ji xwe ji dîzaynê mefrozen du ew şerîke ne ixtîsas bî ew şerîka hatiye danê. Vêca Ev jî pirsgirêkek ye Kak Ebdulsemed spas. Bes ez vê bêjim me wek encûmen kurtî me wek encûmen texesus nîne. Me ew xibre nîne em bên teqîmê bikin heta netîce du me. Heqê misteşara heye, misteşar ji me pare nînin, budcê parêz yanî encûmenê parêzgeha wehda hesabî ne, parê me yê çayê ji muhafaza. Spas dê zewre mence. Ma taban vê herêmê behsê her çekê bike qeyran e, ve jî kê 20 heceteke baş bî temaşevan hêja lê ez barim berî nûke xwe qeyran nebûye. Yek dinya parekê gelek tate di vê herêmê de bû projeyên stratejîkên esas neçêdikirin da ev mişkîle jî neçêbibin bû berpirsê taze van wehdê îdarî wedigirin. Ez ê çime cem barê rêveberê geşt û guzar paşê ez ê me cem te yeke rixsat bît. Kerem ke. Şîdwara li Dihokê. Me behsê pirê kir. Zaxo, spas kaka. Min vê tronkirinekê bidim ser babetê pira delal. Erê. Ew jî piştî van hewlêt xwe hemî me dayîn li gel spas ya Wezareta Darayî dikîn ku rezamendiyê dayî. Eger nêzîkî mayekî bî. Rezamendiyê dayî bo xerckirina ew parê dimayîn. Bes yê dimayîn ka ew nivîsara çêkin û em bikine sek em para wergirin. Yanî bes nivîsarek maye. Mesîrê vê pirê di nivîsarekê de ye. Şilayê kê daw nivîse? Şilayê Wezareta Darayî rezamendiyê dayîn ku wê silfê xeric kin. Kak bijarê bêt em misaedîm ser budcê xwe ser Spasiya wî dikîn helwîstê wî û gelek ku peywendî bi me kirîn heta sermayedara tacira jî gotî em hazir în ku çi divêt bo pirê em amade ne ew gevan tacira bes çî vêt rêkit yasayî hebin çênabitin kolankî şûl bê çêkirinê vêt diyare fermanekî wezarî hebitin pê çi ku lijnêt xwe yê teyîn rêveberiya giştiya şînwara rêveberiya şerê Duhokê û Zaxo em wekî endam în gel wan. Rêveberiya Şînwarê Duhokê ew serperiştî kîn wekî zanistî û erbîlê em pêk ve hemî şûlkî wekî tîm. Yanî çênabit em tenê biçîn kevîn şûlkîn çiku vê rêkêt yasayî diyar e fermanek wezarî hebitin û bêt em şûlkîn. Kompanya gelek hatibûn ser vê. Gelek pare tête da. Min divêt bi te rohin kin vê jî kompanya Îranî bî ew bî proje jî hat wergirtinê rastewxwe hat encamdan. Xweşbextane şûlekê zanistî akademî sirfê tê dikirinê çar şarezayê Îtaliyê teyîn li ser projeyê ne. Heta tîmek Elmanî li gel me li Zaxo şûl dikin, ewan jî helkolîn tenqîbat kiribîn. Ew berê tejik neketîn, ew bere me şûl kir. Mixabîn şûl ma destê me de heyva 11 2015 de. Dibêjî ew jî ew bi rehma pira feqê neçît? Ne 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 ne. Çilê nayêtin, barke çilê nayêtin bes tenê me divêt em çêkîn renge rengê kirê bî rexekê hatî çê rexê diyê may. Û keşûha kartêkinê ser dikit bes ne wesat wê me tirsiyê dane ku em pitir jê zanîn ka çawa ne em her roj li vêrê em pitir babetê dîraseta wê akademî hemî tişt em dikîn. Yanî umêdeke ye dahatê li ber destî de wek ku bijar gelê bi cidî behs kir. Vîca em ê seh kîn Wezareta Darayî xweşbextane bo me sek virê kirin ne virê kirin bila bên piştî heyva çar çiku kes neşit nûke tê de şûl kitin. Dilvîrexî of dê rabitin gelek zehmet. Belê spas spas bû te. Mebesta me jî êdî mişkî kêşên xizmetguzariyên Zaxo çarçovê mehellî de nabî be ku raya giştî nûke agehdar e ka Zaxoyan çi dixwazin. Gelê spas bû te. Ew berêzê dî kerem ke. Zor spas. Eger nêzîkî makê bî dengê te. Bo qeymeqamî ez dibêjim yanî ez xwe xelkê gundekî şiwan im eger sêram nebite taybet. Edrê me bi zorbeyê ketiyê jik bes sê bira min ê teyne ez barim amiliyê li Zaxo dikin. Ya dî jik bo bijar ya dibijim yanî. Sêda bijar ew du rîbarît biçîkên nav Zaxo de tin yanî gelek gelek bêmarêz in û yanî êş û nesaxî gelek jê çêdibin yanî ew nehatine çareserkirinê. Û overpasa serê gundikî jî em bêjin yanî ew sayîdek ev hînî vekin hîç sayîdek ez bijim bînatê tê de ne. Çi yanî we çi rêgeçaret yasayî ya deyna nayîn wan xelkî tawîz bikin. Belê spas. Zor spas. Zor bi kurtî ke baxivî çimku ev e dawî kerem ke. Zor bi kurtî wextê me kêmê ma. Carê kak hekar dîtina min de gelek baştir bit eger kursîke gadî li vêrê ba serokê saxlemê Zaxo li vêrê ba çiku ew ji bo xelkê ji proja jî giringtir e. Dinyaya ku kêşê saxlemiyê li vêrê hene. Xelk gelek mehtacî van yani tiştan e. Her dîsan Nûke serokê şarewaniyê jî hazir e. Ez min nevêt ez pisyara bêjime wan a. Çunkî ew jî kurê di vî bajêrî ne, ew ji min çêtir e zan û ji te jî çêtir e zan ka li vî bajêrî çi mehtac e. Ez çi pêşniyara nadim an viya ba wan kir ban. Dewrûberê di vê pirê yanî bî xabîrî guneh nîne qaîd daweta min viya ba xelkekê bi xwe li vêrê yanî cihê siyahî barand bi her dîsan guneh e piraberî were bê şarewaniya Zaxo xwe lê biket xulan ne şûlê şarewaniya Zaxo ev e. Yanî ya welê hatî wekî minetekê lê hatî şarewaniyê bi xwe Divê pirê fanê viyana wan a bû bî bajarê di dest pê kin. Her dîsan Zaxo yanî ya welatî em hemî em hemî heke me bivît em otombêlekî bikirin em qesa cihekê dî kir ji ber ku otombêlê Zaxo hemî tişkar dikevin. Yanî balansa Zaxo ya ya zengîn bî van şûla. Spas ayaq taksiyê berê inge berê bi me bernameyê de hat got seyara bû me neman tasa di nava bajarê Zaxo. Gelê spas bû te. Dawî dawî mudaxale kerem ke. Heke bi kurtî demê me gelekê may da cabê te wergirî. Wek Rêxrawên Civaka Sivîl li Zaxo. Belê. Dê pirsarekê ji cenabê Herêmdarê Zaxo kim. Ez hîvîdar pirsiyara Wek em dînin nûke nefta tawkê û çi dibêjin dahatê gumrika Îbrahîm Xelîl gelek e. Hin dahatê Herêma Kurdistanê bi hera pitir ji Swêdê tên. Nûke em dibînin nafta tawkê ew şerîka di Yunan li wêrê nûke. Wek Herêmdariya Zaxo nûke odek heye di navbera we tensîq li navbeyna Herêmdariya Zaxo de û tawkê de. Heta nûke çi bû Zaxo hate kirînê. Ji wê petrol dolarê. Xelkê Zaxo îstîfade ket wekû nav Zaxo. Îstîfade nîne yek ca. Mesela bo nimûne nûke wek Rêxirawan Civaka Sivîl ya Jîngehê em. Çi bû jîngeha Zaxo nehate kirinê. Tamam. Yanî zerara gelek pitir e. Belê belê spas. Spas. من dersê hazir kirîn bariya min hîç peywendî bi qeyrana darayî veyne ku hind peywendî bi îdara zaxwe ve hebitin. Cenabê qeymeqamî li vêrê amade ye. Carê gel hatina cenabê te û heta nûke komeka pirsa ku rasterast peywendî bi jiyana welatiyan ve heye carê çi dîv çûn bo hatiye kirin û çi gorankarî tê de çêbîne. Ji wana lijna helsangandina xwedanpêdiviyên taybet Komeka nexweşan, komeka xwedan pêdiviyê taybet hejara bo dûwikê hatin şandin di vê nexweşiya cadê wan de û dîsan di vê rewşê de. Ezmûnên derekî di qutabiyan heta nûke yê li dûwikê tên kirin. Ezmûnên temhîdî heta nûke yê li dûwikê tên kirin. Komeka mamosta û fermanberên deverên dî yê Zaxo carê wek fermanberê dest bi kar bîne gencên me li virê bêkar in. Ser astê tenduristî komeka rîşan me heye heta nûke Otomobîlên hewaratina bila 122 me li Zaxo nîne. Heta nûke wê roja henê bî benca didana li Zaxo nema. Wê roja henê bî komeka hewlatiyan li Tangaviya Zaxo ji ber nebîna nebîna mîlakê doktoran vêrê çend muqîmekê hatîn deyn hatin tenanet Kurdî xwe jî nizanin. Gelek spas. Gelek spas. Wextê me zor bi kurtî ji ber ku wextê me çend deqekî dikê min may. Kak Botan belê. Xwe her her kesekê gozdop ket heqê wî ye û nov de zonê çi muşkîle tên. Bes bawer bikin gelek muşkile yê hel bin hêdî hêdî bes xelkê vê şev û rojeke de hel bin. Meselê ewalê behsê tokê û teînê bi sê birêt min rast e yanî şerîke 23 gundê li ser ne yeke yanî ev xelkê we gund hemî tên bêt me teîn kin. Ne em li me de teîn kin ew bes bê me teîn nakin dibên me çot bên em novê lik me hîn û heçê taleb ket 300 novê lik me nivîsîne. Bawer bike 300 nov fitir. Şerîke divêt me çor mühendis divêt an tabaxek divêt an amilek divêt an heresek divêt em Pirsyarê dî jî hebûn kak Botan ew me gelek Nisbet wê nisbet tawkê. Nisbet yê dî xizmetê dî pêdiviyet taybet û ezmûnet imtîhana rojî îctîmaekakî li gel terbiyê li gel ev jî dîsa wezareta perwerdê midîr ama kê wiha dibû ev sihbeta me li gel kiriye bel tebî ji ku ezmûna li vê re bihête kêne wekî wekî dûkê bû jî me çine dûkê kin li vê re bikin. Dîsa bû hatnûçûnê taleba bû hatnûçûnê melûma tan zaxo me kêm tişemî edan û ke ezma doktora jî hey û ya mamosta jî hey. Kewata kay botan eke bi zor bi kurtî tu qaymeqamek salekê li vêrê dest bi kar bûyî de qaymeqamê dî tiştên baş kirine û tiştên baş nekirine û tişteke erşîvekê mêjûyî ye li vî bajarî. Umêdeke ev kêşe çareser bin? Di hîviyekê de vî xelkî çimku ez fetreka dî dî dîvçûnê babetê bes sedê sed ne ema çimku bes heye umêdek elindek heye asûyek heye. Ez ez gelekê geşbînim ku dê Roj bo rojê baştir bît û dê pitir çare be. Belê zor spas kak Bijar 5000 qat jimare dana xelkî yê vêrê. Ev ev erde jî diyar niye nel erdî nara esmanî ser xelkî nane tapu kirin û meselê van dê çi dê. بله موافقانه هي يعني العردية نه العسمان Kirê ne. بس موافقانه هي بس موافقانه eger nebît bes jimare bît erdê wî nebît bixwe ava ket firoşî. Eva موضوعك çünkü وقت نمایه بس اگر تو بی از بخو يعني Ev erdê zîraî bête îtfa kirin, em ê înşallah berew dewletîniyê veçîn. Divêt me jêderek hebit, em erdê zîraî îtfa bikîn, bikîn qet'ê sekenî, yanî eve mişkilekê me ser bê heqî. Xelkê bît gunaha wî çi erdê bo ez ê jî kirêkî Xelk heq e gunaha yanî gunaha xelkê nîne bil'ekis yanî hindekê heye ve pênc sal e muwafeqa wî heye eger pênc sal e kiriyet ew di te xaniyek îhtîmal e qet'ek erdî kirîbo. Kewata serin ji bo te jî hebûn eke bi kurtî. Taban xelk heq e û yanî ez ji vê rê jî daxwaza lêbûnê ji wan dikim bes tişteke ne Şiyanê di belediya Zaxo de. Hindek serin ji bo te hebûn? Belê. Ew êk ya duê behsî Celala kir xeberî Seyda ye. Ew nû Celal ne rîbar in Celal in îhtîmal e du Celal. Ew Celal e Belê ew du Celal e rastî yanî bes in şiyanê ji bajêrvaniya nînin. Yanî nûke keşfayê bi tenê eger bête çêkirin nêzîkî 270 milyon dolar e. Heger hemî bête sindoq kirin. Yanî di van zirûfa de 270 milyon. Di van zirûfa de. Mane. Û li Zaxo. Û ew êk. Ya duwê xabîr dewrûberê dixabîrî. Yanî em piç piç em ê muhawelet kîn. Yanî eger tu bêyî sehkiyê jî li vêrê nûke me projeke hê nêzîkî 450 metre beyna vî pirê û ya dî. Bila projeyê bî sereke neyête cîbicîkirin berê xwe bike rexê diyê pirê. Em ê cêbecê dikîn kaka ka ya dî jî yanî ez umêd dime xelkê yanî ne dibêje te welê kir hema dibêje hema umêdek heye. Ne ne gelek umêdê heye. Elhamdulillah me yanî gelek şûlê kirî û xelkê Bes tu berpirsî tu umêdekê da xelkê eger ev umêde neyête cîbicîkirin em jî careka dî deyên vî xelkî nî li vêrê de gilêl te Hema heta salekê dî hema ne heta salekê dî sehkê ew tiştê me gotîn. Ew ê me çêkirîn û me biryar pê day 40 proje me çêkirin di van qeyrana de ez çi caran jî qeyrana nakim mehane. Hikûmeta Herêma Kurdistanê her dem hin para did daîret xizmetguzarî bişê şûl bikit. Bes ne proje stratejî. Projekê bi 100 milyon û 200 milyon dolara bit ev ne şiyonet hikûmetê ne ne şarewaniya Zaxo an şarewaniya çi Nata Zaxo mustahaqin de proje stratejîkê digirin jî hebin metar hebît bû nimune. Zaxo ne vêca tu zanî çawa metar yanî ne meqûl e metarek Sêmêlê metarek li Zaxo metarek Hewlêrê. Bes Duhokê Behadîna xwe rê metarek nîne. Duhokê heye ew jî keve çend sal e. Metarê Enqere tu ji metarê heta tu çi Enqere ihtimale saetek. Berhal te behsê proje stratejîkê bêguman heqê vê ye ji ber ku mesahekî mezin heye. Cada Sêmalka yanî ev e pîtepêdana Hikûmeta Herêma Kurdistanê ye. Encûmenî Wezîran rast e xwe rezamendî ser vê cadê de yanî ev e tiştekî giring e. Belê kak Bijar wextê me gelekê min way kak Ebdulsemed li Duhokê behsê rawestandina gelê proja dikin behsê çêkirina 300 yekê nakincîbûnê bo feqîr û hejara kiriye we dîf çina vê yekê çi kiriye gelo? Proje takincîbûnê bi şêwekî am yanî me êkê li Zaxo hey ew jî rawesta ye heykel e êk car çi neşat tê de nayête kirin. Akincîbûn bi suretekî am li Duhokê gelek gelek yanî ser ev ev ew gep ser dihat proje behra pitir yanî 80 sedê tira westan. Bes min divêt îşaretê bidime te behsê proje stratejî kir. Fi'len Zaxo li dîv dahatê Zaxo û li dîv takê Zaxo mumkîna di vê gavê jî da yanî hat vê gavê jî da proje stratejî. Proje stratejî ne bi tenê metar e. Bo nimûne heqê Zaxo ye saheka tebadula ticarî Zaxo li menteqa ke wekî şînava bête avakirin meqûl nîne tirêla Tirkî barî ji Mêrsînê bibit bînte Silêmaniyê dinyayê de ev nîne. Sûriyê de tirêleyên te ser hudûdê Tirka tirêt. Ev vê gavê eger ew bête 2000 tirêle rojane di wextê asayî de daxilî Zaxo dibin wate eger ew menteqa stratejî ew menteqa tebadula ticarî bête avakirin 2000 û du derwazên girîng ên rojane 50000 kesê xelkê Zaxo dê wêrê de şol kit. 20 met'em dê kevne wêrê, 4-5 findeqek dê kevne wêrê, 2000 bar yani 2000 tirêla rojê dê barî ji Zaxo bar kir dê bine Silêmaniyê dê bine Bexda. Meqûl ne tirêla ji Zaxo ya ji Mêrsînê bê çita Bexda çita Silêmaniyê ev çi dinyayê de ne mefrûz e projeyekî wisa heqekî vî xelkî ye bîrê di vêrê de biterî tirêlê me hemiya tu berê xwe de yani ew dî dûvê tirêla li van mehela hemî sekinandîne û mirov ciza kitin fî sebilîn dî çiku şûlin hemî betal in û çavê wan ê xelkekî yê Tirkiyê têt nefta Kurdistanê. Şkelgeyê naftê bite Enqerê û bite bite Mêrsînê û Ceyhanê û eynî wextî daye barê şûrê tê bit. Ev e meqûl nîne. Ev proje îmkan daye û ev e dê bite sebebê hindê ku xelkê Zaxo rêja bêkariyê Zaxo de îkcar nehêlt û ev e ji heqê vî xelkî ye. Eger tu bê avakirina avakirina gunda rêja Zaxo. We tensîqe ye gel Wehda Îdariya ya Zaxo? Me bi tensîqa gel Wehda Îdariya Zaxo bes ev proje ev fikre bo hatna bes fikre ne bo îlamê têne gotin. Fikre hey û projeyê hey bo hindê bes kengî tenfîz kene min ronek ev projeyê hikûmetê vî şûlî diketin. Tenfîz bûnî ne yanî bo bes ko kengî em wê nizanîn çimku em bêjin nûke rast. Berxwîn Wehda Îdarî ne bo hîn nizanin. Monê monê Wehda Îdarî ne bes dibin ne xwe bigirin nûke. Ko sebeb çi? Kî dibêje te xwe bigirin kîrê? Cihêş ma Mesir dibêjin me. Sebeb çi ne navê bo xwe bigirin? Sebeb zanî çi İhtimala mesela darayîne yekem û ihtimala mesela siyasî jî te hebin. Her du ihtimale tên. Heke ev projeke qaîme û dê çê bît bes kengî em wê nizanîn kengî. Bes min vê cewaba ku dîjan nisbet. Heke zor kurtî wextê me her. Gelek kurt dibêjim. Be pirêcim ku ez xwe zêde hes şînwara dikem û ev jî zanîtin. Me hin dîvçûna sekirî heta ew kirî ku temam keyin û para peyda keyin û deh car çar muhafizî xwe comerî got ez ê muwafiqim ku para bû saf kem bes sekreter muwafaqatê wezaretê çûn dîv çûn de kef muwafaqat nebûn ji wezaretê. Belê belê gelek spas gelek spas Ebutan temaşevan inca em gelek spasiyatiyên ku jî temaşevan em xelkê Zaxo bêguman serinç hebûn berpirsên Zaxo jî daxwaz ji aliyên xwe be master hebûn ji ber ku alîkariyan bikin dik projeyan li Zaxo bêne temamkirin pitir xizmeta Zaxo bête kirin. Em gelek spasiya mêvanên xwe jî dikin li vir. Kak Butan wekû Qaymeqamê qezaya Zaxo, Bijar Munî wekû Serokê Bajêrvaniya Zaxo, Abdulsamed Têlî xelkê Zaxo û nûnerê Zaxo ji Civata Parêzgeha. Dihokê û mêvanên xwe yê dijî. Em hêvîdarên temaşevanên hêja dengê vî xelkî bigihîte layenên berpirs xelkê Zaxoka delal. Heta careke din dabêjkirina pirseke din a gerim jiyana we be di xêr û xweşiyan de.